Îxtîlat heram, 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 heram. Çê nabit jin û zelam têkel bibin. Her wextê îxtîlat çêbû jin û zelam têkel bûn, nezerî ji dê çêbit, zîna şûrê fahîşe ji dê çêbit, berela û bêexlaqî ji dê çêbit. Mujtemeheke hûlê hat li hêviya çî? Bira heker her kesekê derazînka mala xwe law şidan derazînka malê ne bes ew e tu dergehî bigirî. Şemîne bin emrê xwe. Ev rika tu ne şemînî bin emrê xwe wallah sibecê serê te şor didin. Ew kure yan ew kiçe. Bila her kesek ji me alê xwe ve bi mesûliyetê îhsasê pê bikitin. Çawa xîreta te qebîl dikir xelkek hemî kiça te bibînin serkol û hilke hilka wê ye. Yan jina te hosa. Heger ew zalame bi direngî şev vêj te wê jinê diwere hema piçekê bo min ji birak qise dê. Wehdê biştê ma tu dîn bîye. Ma tu çar pêş çavê xelkekê bi hezareha mirovê te dibînin û tu haşa bi red qisî. Tu şerm nakî ji Xwedê. Bila vêca gel gava hate gotinê ji ho. Wa eve şedîd e yan eve gelel dînî çi dînitin yan Xwedê Teala Xefûr û Rehîm e. Navbera me de qiyamet e mîl qiyametê hê ku dibînin ka kî di hingê serşor bitin. Wey nexwezîkê tu wî evê li beramberî Xwedê serşor bitit dehmen pîsiyê de, it namîsê de.